ev nerîna Emerîka bû li ser êrişên artêşa Tirkiye ji bûyî ser şervanên YPG û navçeyên Rojavayê Kurdistanê hevkarê Kamîl Şeddadî dê behs li helwesta Rûsyayê bike yan jî axiftinên karbidest û berpirsên pile bilind yên ew welatî ser evê mijarê. Kamîl em têne cemte ser evan êrişên artêşa Tirkiye heta niha li nava Rûsya çi tê gotin? دنبا شهیان راستی د استا رایدارن روسیا یعنی جه حکومت یعنی جه وزارت در و تنها تو داخل یعنی نه هاتیه کرن جخوا نای چاوروان کرن کو yani daxil yani ki bedayın jiber ku şua Rusya buxa dilgraniye xwa be berdewamî tîne ziman jiber piştgirîdana Amerîkayê li Bakur û Rojhilata Sûriye bi taybetî li Rojhilata çema Firatê ji xwe Wezîrê Derva Rûsyayê bi berdewamî tîne ziman ku Amerîka hewl dide li wê derê dewletekî Kurd da ava bike û Sûriye ber bi parçebûnê ve dibe. Lew ji xwe gelek çavdêr vê yekê wisa dinirxandin ki Rusya dixwaze zêdetir bala Tirkiye bikişîne ser xwe yan ji dilê Tirkiye xweştir bike ku ew ji nerihete ji ber helwesta Amerîkayê li Bakurê Sûriyê ji xwe Rusya nigaraniya Tirkiye baştir dizane her ji destpêkê xeyrana Sûriye û destpêkê ev prosê astanaya Rusya hewl da ku Tirkiye hin zêdetir bikişîne balxwe û baweriyê bide wî. Lewma jî ji vê proseyê vir de helwesta Rusyayê li hember meseleyê Kurd taybetî li Rojavayê Kurdistanê hat guhertin û piştî dagirkirina yan ji em bêjin piştî ku êdî Afrin ket bi rêvekirina Rusyayê re ket bin kontrola Tirkiye'ye ev peyvendi hin zêdetir baştir bû û bi rêkeftina Îdlibê jî gihîşte asta herî bilind çixa piştî lûtkeya li İstanbulê ku her çar devlet Almanya, Fransa, Rusya û Tirkiye li ser Sûriye kobûbûn di wê derê dîsa helwest pêgehên Rusya û Tirkiye her tim li gorî bi hevra dimeşe û piştî vê lûtkeyê jî bombardimana Tirkiye dest pê kir ev yek ji aliyê çavdêrên êku muhalifê hikûmetê Rûsyayê ne bi wî cireyî tê nirxandin ku bi rêvekirina Rûsyayê ve ev yek tê meşandin ji xwe armançe ev ku Rusya di vê derê de du hedefê girtiye berçav yek ji bo kişandina Tirkiye hin zêdetir aliyê xwe ya din jî hin zêdetir xerabbûna pêwendiyên Amerika û Tirkiye dizane Amerika tenê bi saya hêzên Kurd şervanên Kurd li wê derê dikare hebûna xwe berdewam bike ji bîlî ku bi hêzên esmanî piştgiriyê dide lewma jê ev daxuyaniya Amerîkayê jî ev nîşaneya wê yekê ye ku Rusya hêdî digije hedefê xwe balam çi qez ev yek berdewam bibe ji xwe bixe çavdêr û rayedarên Rusyayê her tim tîne ziman ku Amerîka nexwaze ji vê herêmê biçe lewma jî alozê dibe ku demên nêz de hin jî bilindtir bibe şehiyan. Pas bû te Kamîl tu ji Moskov gelme bûyî.